Îro li tarekên jêr dibêjin Heyil Qisûr yan jî Tara Qisûra cê maldarayî. Lê em gub an ba min ê navê bikira Tara Doktor Sêf Dawûd ji xwe doktorê ê endezyariya petrolê yê wekî dijî lê ew gelekî guh dide renga, guh dide nivîsandinê, guh dide helbestan û gelekî jî mijûl li hundir gelek tabloyên xweşik hene, gelek tiştên bedew û delal li hundir hene û kesekî mirovekî em bêjin kurdperwer gelekî bi welatê xwe bi girêdayî berê li Ewropa bû niha hatî bajarê Qamişlo em ê hevr derbasî mala yê bibin. Xêr û selamet. Sax bi Rebî Doktor. Sibata bi xêr be. Em li ser sozê xwe hatin. Ser selam ser çavan hatin. Hêvîdar im tu mîl û rewşa te baş. Min got mêvan kin wek rojê berê min bêgundîno malîno. Erê wele. Kerem ke. Sax bi keremdar be. Selam ser çavan û sahne. Mala te tiştekî petrolê tê tune. Tev di Na na giş û nere. Doktor ji xwe niha li derve min tişkî ji te ve naşêrin. Me got heyl qisûr cê maldara yê û ji xwe ê min got bi destê min ba min navê Doktor Sêf Dawid li vê kolana hanê kir ba ji ber bi rastî tu kesekî hêja yî. Maşallah hundir te gelekî xweşik çêkiriye em herin hundir mê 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 berdewam bikin. Sağ. Doktor em ê ji nivîsandinê dest pê bikin. Nuha çi di nav destê te de yî? Niha ez ez kurteçîrokê nivîsînim û ez helbestê jî lê niha projeyek cem heye çîroke sînora çend beşên min jêr nivîsandine ê namêna serxet û binxetê de û mayîn û va çîroka ez niha di wî di wî mijarê dikar dikim sê pirtûkê min çapkirî hene a yekemîn kurteçîrok bû navê ramanek û helbest ew jî li Berlînê Par me çap kir û Asya jî werger bû ji ji îngilîzî me kir erebî di neteweperweriya Mamozîna Ehmedê Xanî de. Belê belê. Doktor ji xwe berê ku behsa sînor dikirin, sînorê serxet û binxetê dihat bîra min û lê niha gelek sînor çêbûne. Sînorê ku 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 bêtir wek dibê drama kuştinê û seqetkirinê û penaberiya a a a zorê bêtir di wî di wî mijarî de ez kar dikim û îro ev beşê milet ku derbas bû gelek sînor derbas kirin û deryayê de heta tabloyê min jî di vî karî de di vê derbarî de hene heya digihin ya digihin Ewropa ya jî di deryayê de. Belê belê mixabin. Belê. Ji xwe çîrok jî gelek in di vî vê çarçoveya hanê. Doktor di warê te behsa tabloya kir ê te ez bawer dikim nêzîkî 200 tabloyî te Temam kiriyê û tu xwe hazir dikî ji pêşengeh nar jî li Şamê bi li van derayê. Belê. Çi nûçe hene li barê vê? Bawer ke karê mî ê bêtir li Ewropa dimînin, zêdeyî 200 karî ye. Hinek li Şamê hebûn. Pêşangehek min çêkir li cem Nehat Mistefa Elî û ez niha hatime Qamişlo wek kurdekî wilo ez gelekî dilxweş im ku ez pêşangehê bikim. Tem ew kar min nanîne ez kanî nû ji pêşangeha a Qamişlo re amade dikim. Û yanî niha yek li Dar el Opera jî li benda min e ku ez bi kar bînim, ew jî pêşangehek hunerî ye. Ji xwe me behsa roja te bikin lê ez gelekî meraq dikim ez bibînim tu li kû derê karê xwe dikê û tu ji bînera jî re bibînin tu çi renga bi kar tînê. Em ê bi hevdûr herin cê ku tu lê kar dikê. Mersema min cê ku ez rojane karê xwe tê dikim. Tu ez bawer dikim pêşengehek te li bazarê jî heye? Ew cê karê te Ew ew cê me ê karê ê dîkorê em di wê dê dikin. Lê li vê dê ev wek du mersema me a ku şêwekarî ye ez li vê dê dikim. Rojane a bilê ez em têm û wek dibêjê em em alavê me ê ê ê şêwekariyê em xwe pê çîk dikin. Doktor tu roja xwe çawa derbas dikit? Tenê li vê derê mayî zarok li dor tenê? Wala ez tenê niha serîkê ez hatime û dizanê û rojane ez siba zû radibim. Qehwa xwe zê vexwim, pirtûkek wilo firdik na jê bixwînim ya ez binivîsînim. Peyra ez têm vir Semê renga ez dênim û ez dest pê dikim wek niha tu dibînê va ez ê dest bi yanî karê xwe. Ana ê min te dibêzê birisimî ez nima zanim bê te firça xwe li kû dekê xetê ji ku dest pê bikim. Reng te dikişînê yanî tablo ew ew dibêjê te li filan deverê reng dên. Ez bawer dikim dost heval tên dor te jî hûn şevbêrka jî çêdikin. Xwedê şevbêrkê be jî hene car car re em karê te jî dikin. Em êvara pê de hunermend wek Mehmûd Murad wek Dost û heval in. Dost û heval in tên em şevê muzîkê em xwe jî bi kar tînin û em. Û em hêvî ne carekê hûn jî kerem kin. Walla îstixbaratê me ji me re gotin ku Şefîq bavê Re'd jî bê cem te Wê bê walla. Bixêr inşallah, bixêr inşallah. Ser sera sera û tu jî. Doktor ê te ev rengana wilo zehmetî li vir peyda dibin ya tu ji Ewropa bi xwe re tînî? Bawer ke me hinek bi xwe re anîn lê li vir gelkî yanî astengî hene. Reng ew xweşikbûna xwe nadê. Sê cara em em bi kar tînin. Ji bo wilo karê me yanî tablo go go rokê bê du sê roja me re dirêj dike. Yanî êm ez ez Besî zû ez tabloyê xelas dikim. Ana ez bawer dikim tê pêşengehekê tu wilo plan dikî ku tu li Qamişlo çêke. Ew cî te peyda kiriye ka nûçeyê wê çi ne? Xwedê di sê cihê yanî di planê de bûn. Yek jê wek dibê Medînê Şebab camêra îdara zatî gelkî terehub kirin û sala zana jê heye. Em çûn qela, qela biçûk bû çênebû. Em hîn jî em di wê prosesa ku kamê min cihkî wilo minasib em dibînin. Doktor ê te lewhak te ez bawer dikim hat hilbijartin ku li pêşengeha Picasso li methefa wî bê pêşkêş kirin ya ne ew bû? Belê sala çûnî sala sedsaliya methefa Picasso bû. Ji hunermenda gelkî ê jiyanî xwestin nû karna beşdar bibin. Ez û sê kes ê Sûrî em hilbijartin ji ber karê me wilo piçikî di wê medresa Bêkaso de bûn û karê me birin û tê çûn pêşangehê û wek dibê bawernamak jî dan me. Em lê hêviya karê te û pêşangeha te nigom lê amade bin em pêş temaşevana jî bikin saet xweş bi gelekê. Spas ji bo te. Ez me datin ez gelekî kêf xweş bûm. Ez te binarmê tu çilo diresimî. Ê de kerem ke ama ez êna rengîna wilo kar bînim.